Navê wî Kurêş bû. Got îcar Kurêş Xwedê Teala danik dabûyê, jinik dabûyê, mere ne bikin, ne bixwe ji xwe li bejn û bala wê binêrin. Wer xweşin bû. Dilê me lê ne bi dilkî 15 dila ketê. Bê ê. Got mele vir di wê di û dora jinikê ket dibê jinikê got Xwedê ê got Kurêş got hê. Got ez dikim û nakim mele rêya min kesmîş dike, mele ji min naqerin. Wer nebêje got wele. Ê got ka ça bikim keçê got ez ana xwe bera xwe di meleyê bidim got meleyê mervê wî pir in got bi Quran wê min li erdê rast bikin tew ez neheq im. Ê got rokê ez pilkê tê bikim got tê memnûn bibe got ez ê xwe bi qurbana te kim. Çawa memnûn nabim. Got baş e. Divê rabû du bal genim bar kir û kurê şand êş. Aşê berê jî êk diçû sê ra, çar ra, pênc ra di êş didiman. Min jî bihîst kurê çû êş û te jî bihîst kurê çû êş û melê jî bihîst kurê çû êş. Divê mele jî tiq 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 rişkişiya ser minarê zilamê bi dil bi dora xwe dinêri. Mele wal dora xwe nêrî, wal dora xwe nêrî bê ê kes tune jî. Dengê melê jî pir xweş bû û got destê xwe xist qula guhê xwe got Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah Eşhedü en la ilahe illallah Jinikê baz da. Hêra golor belor belor xo va cêyo dayê ji min nara va meyo her şev ji xelkê rî şev ji me reyo tî şev were mala a meyo taximê zîng û berê ca Mehmed Şakir ji ser re heyan mêja sibê dest ma Aneyo lor be lor be lor xo Oceyo lor be lor be lor meleyo Go heyê elel felazê bêm Mele qurba şevca gundê gemrê qebra bişewitê qûna Kê ji navê kûçkê mêrê min ku Êrê şimî şev kurêj bo te şancê Ê ji taximê zîng û berêm ji seydarê we xweş Kê ji lor be lor be lor xo Oceyo lor be lor be lor meleyo Go heyê ere sela ka kilîta deriyê we Mele qurba şevca gundê gemrê qebra bişewitê wê bê ceyê kilîta derî di taqika derî îdeyê tî şev were mala me yê ji ser xêrê ne ku neyê lor be lor be lor xoceyo. Got Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah. Got tu bû got çi kir got heşê min huzur got. Ma ecele ye zerm pêşan min. Çû got tiq tiq derî xist got kî mo got ez im mele. Got mele bûrim. Mele bala xwe dayê çû bîna tew goştê qaza tê û du sê doşek danîn ser hev û melê got Quran ayî şev li vir e. Got de hela vir di lê. Got bi mele şev dirêj in. Got de hela vir di. Guro got kurê sêr ra nayê. Got de hela vir di lê. Ê berê ji kurê ji goçî goçî xwe tu bi dûr neri. Hema bi xwe bid perê gund û arvanê arvan marvan ne bi êş ha. Melê min xurbe got ela wekber tu were yan ana Quran ez xelasiya xwe destê melê nakim. Got tamam. Divê viya got tiq tiq li derî xist got kî yî got gece derî vek min ya ana qereş av ser êş çû got min arvanê xwe neyêra yanê ez hatim. Ê mele vir diçû wê diçû. Hêra got guro şew ca gundê gemlê qebra bişewitê bi darê hê tûyî kurêj devê derî ay û û yê hê û yê. Got kurêj kilîta derî wenda bûyî min kilît danî ku ji bîra me çûye lor be lor be lor xoceyo. Mele qurba tu şi deng nekit tu bi hawakî te bi hawakî ji hundir derxim tu zilam û ez pîrekim pîreka xerab di bin de yî çel el deke. Divê wadê vê peyva kir û pê ve hema jinik rabû bû ser piya mele rabû bû ser piya tena tena dimeşiya tena kiras û der piya jinikê çekê melê jê kiriya çekê xwe stûyê melê daniya serê wî kir nav şeqa wî al qurça agrê xwe daniya derê kurêj vekiriya got kurêj qurban ra mizgînik ser ra min divay mala min şewitîm kilî diya lor be lor be lor xoceyo. Kurêj derbazî hundir bû got keçê vêya kî li mala me? Go kê yî? Go jinka cîrana me yî. Go xeyî ji mêrê wê lê xist çi haçi mala me. Go em ê îşev pê desta rê xwe bihêrin û sibê tê pêşiya wê dibin mala mêrê wê ma ne eyb e. A go îşev dora min û wê jî go siltûran qebrax divin tu pîreka xelkê destê bihêre. Ez û ew mê bêre. Ê go baw de tu ew tu ew. Berê anlaşmalî ne. Divê neyse vêya rabû hêdîka mînderek ji xwe re danî û destar danî navbêna xwe û melê bê û kêl û nîvik bilxurê wan hebû danî ber xwe û destar danî navbêna xwe û melê. Melê jî li qarşî jinikê tedî dosta me li qarşî me re bi çi qûna me re hebe bê mane me rê derxe. O got de mele, o de mele qûna te xwê da, o de mele, melê bara xwe dayê, destê xwe jî xist wî cihê ziravik, destê melê danî ser wî xeramokê destik. Tedî wî destikê min lê dixi, îca destê xwe danî ser wî xeramoka û de mele, de mele, de mele, de mele kir û nekir, melê bara xwe dayê gi çermê tiliyê wî giz serî geriya û dawiya bilxurê teştê nayê, qîrîn derkê ji melê hat. Mele go hayê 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 te gûriya melê bavê melê ê dayê dawiya vî bilxurê teştê nayê te kêl û nîvik mihê ê rayê çermê tiliyê min giştî li serî ger yayê hestîkê tilîkê min qus yayê tu vê mele tiştik ji qûna te nayê şefeqa kazim li me dayê sibê îne ez ê bixwînim se layê lor be lor be lor xweşeyo. Got mele qurba tu ji deng nekin tu zilam û ez pîrekin seb hawakê ji hundir derxim. Bira kurêj tu xafa ji me neke lor be lor be lor xo û lor be lor be lor meleyo. Hema jinik rabû bû ser piya tena tena dimeşiya. Çekê xwe ji me lê kiriyam daxist xaniyê jêriya. Hol bin dest û nigê me lê girê dayiya li ber çêleka avizdaniya. Tasi xwe ya xwe bi ser wer kiriya ez kirşiya xaniyê joriya. Got kurê ji qurban ra mizgînik ji ser aniya ra bi çêleka me zaya. Got keçê qey te gora bavê xwe lê riya te hesabê çêlekê şaş kiriya hîn me û nîvik ji çêleka mermayiya. Got kurê ji qurba tu ey lê ber çêlekê çiya lor be lor be lor xo hocê o lor be lor be lor meleyo. Hema kurê ji rabû bû ser piya tena tena dimeşiya çira fanos vêxistiya. Daket xaniyê jêriya wal halê me lê neriya zikê wî gelkî bi halê me lê şewitiya. Got keçê Quran ne wek min û wek te yî hêva me xwe ji hêv çarde yî. Kêf û eğlence liga me bi dilê xwe yî îşê xwe lê turlî turlî heyî. Haho îşê golkê me çende yî golik bû qasî ciya xwe yî îşê xwe lê turlî turlî heyî ev ji gelo ev çi dergeyê bi serê çenê ve ye lor be lor be lor me leyo. Hema ew kurê ji rabû bû ser piya ewilî du sê tevşol textikê çoga me lê xisiya qûrîna me lê çû erşê îlahiya. Wadê destê xwe avêt riya me lê daxistiya diranê wî xuyanî bûya. Got keçê tu dişewitiya gulê gemlê qebra bişewitê bike virim Quran diranê golik wek bi virim wê guanê çêleka me bi virim tu bînî wî tevşa û kelbetanê ber ê girê em ê guanê çêleka bira guanê çêleka me ne bire lor be lor be lor xoceyo. Hema jinik rabû bû ser piya tevşe û kelbetan aniya. Ewilê avê diranê kursiya kulabik çû yek mayiya. Melê navle pê kurêj di xwe perpitandiya dest û benikê dest û destê nigê melê qetiya. Melê xwe dixênî werkiriya. Go law min di wê cawê go wê go werxê wê niya du sêrekê me bû min ê qewrandiya kesik malê nehiştiya. Çû devê deriyê xwe sekiniya wadê li derî xisiya qîza melê mezin dabû rabû bû ber derî go ha go ev çi ye? Wek avê ê de nav rîxê de nav xwînê de go ev çi ye? Go yadê go werê go bavê mingî Ulmê Şerîf xwenci vê rîxat xwe daye. Bi ê delîl ku delîl me lê vekirin. Go qîza min ji bo Xwedê cihê min deynî xaniyê dawî û kêl we pirsî sibê înî jî ez selê melê naxwînim bê wele bavê me em nizanim ku çûye. Heya ra birînê min rehet dibin. Wele diranê me lê hebkî baş bû, birîn mirînê wî rehet bûn. Jinikê got wele min bilxur pê hêra qebê ez îca mele naynim ser dahfikê pê dahn û nîskê xwe jî nahêrim. Dahn û nîsk ma. Divê wadê ki neyse. Çenda deh 15 ro çû mele derket birînê wî rehet bû mele çûbû ku got wele ez çûbûm filan derê cîkî dûr her neyse. Dibê mele çû ser banê ser camiyê dîsê got Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber jinikê dîsê baz da. Got eşhedû en la îlahe îllallah eşhedû en la îlahe îllallah Êra jinikê digot lor be lor be lor me leyo enizam wê şevê ne siûda min bû ne yek pala Hateyo tî şev were mala Aha meyo taximê zîng û berê ca Mehmed Şakir heyan mêja sivêj dere dest ma neyo lor be lor be lor xo Hoceyo lor be lor be lor meleyo Go henyê alel feleh lê şarîvanê Qur'an te kêl û nîv û bulxur bi va deste Ena hêrane ez zanim îşev dora de nû nîskane Got Qur'an me lê fehm kir tu mele bikujî nema tê ze dafikî Ew çû mala xwe û mele jî hat mala xwe Mersela min cîhara rehmetê Saet xweş be.